Komisyona Bilind ya Karobarê Penaberan li Lubnanê hejmarek mezin ji penaberên Sûriyê biryanameyên telîfonê agadar kir ku wê alîkariyên ku ew pêşkêşî wan dike wê di destpêka heyvayazdan ve bên birîn. Li gorî rêveberê Desteya Bilind ya Karobarê Penaberên Sûriye li Lubnanê Abdurrahman Akarî ku ew yek sê beşên sûdmendên alîkariyên xwarinê û yên darayî an kopere bi hev re werdigirin wê li xwe bigire û yên tenê peran werdigirin her wiha yên alîkariya xwarinê werdigirin. Hejmara malbatên ku ew nameya komisyonê wergirtine bêhtirî 8,000 malbatin ku li ser bajar û kampan li Lubnanê tên belav kirin. Akarî amaje kir ku ew prosa birîna alîkariyan bi awayekî bêserûber hatiye kirin bê ku mîkanîzmek jê re bêdanîn û rewşên malbatên bê malxwê nehatiye berçavgirtin serbarî rewşên nexweş û birîndarên cengê. Desteya Bilind ya Karobarê Penaberan li Lubnanê pêwendî bi komisyonê re kir bi awayekî fermî û bersivek kurt wergirt ku ew yek li kêmbûna perê terxankirî ji alîkariyan re vedgere. Akarî serbar jî kir ku ew gav di birjewendiya rejîma Esed de ye yên ku kar li ser vegerandina penaberan dike.